Navê Xwedê û Tawisî Melek. Îro civîna ma Meclisa Rêveberiya Xweser piştî van biryarê heke di nêva herêmê û Bexdayê de hatine îmzakirin, civîna me yê yekê a Rêveberiya Xweser Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şingalê hate çêkirin. Ew biryar jî li ser van pîlanê li ser Şingalê têne kirin. Ji xwe ev çenda miletê ma miletekî wisa bi dilsoz, bi germiyekê li ser piyaya tîfaqê careke dî li ser Şingalê bêne girtin, li ser gelê Êzidî bêne girtin, miletê ma weke dayik û xwîşkê ma, weke bab û birayê me zarokê Şingalê îdî van biryara qebûl nakin biryareke bi wî rengî li ser Şingalê bête dayîn. Ji xwe hevdîtinê me di hemû aliya de çêdibin em dixwazin wed'ê Şingalê, rewşa Şingalê bi nîqaşa, bi gift û goya bêta sererastkirin û rewşa Şingalê bikeva warekî emnî de. Bes tîfaqeke wisa li ser miletê me bigirin, îro jî li civîna xwe de me biryar girtiya, em yek tîfaqê qebûl nakin, em yek sozî wan qebûl nakin, ma bên bi me re rûnîn û bi nîqaşa û ew bedêlê ê van tişta bedêla vê Berxwedaniya ma şeş sal e, ew ê çi ji me re kin, ne em ê bêjine wan hûn ê çi ji me re kin. Îro em di vê derê dibêjin ka Bexda deyndarê me ye, Iraq deyndarê me ye ji ber me şeref û namûsa Iraqê parastiye. Belê biryareke wisa dibêjin sibe belkî Alê di asayîşê bêne danîn, alê di rêveberiya xweser bêne danîn. Em jî dibêjin em alekê danaynin û em qebûl nakin bi vî rengî êrîşeke wan jî bête ser asayîşa me û ser yek şervanî me. Em bangewaziyê di miletê xwe dikin, miletê me yê Şingalê. Dayik û xwişkê me yê Şingalê, zarokê Şingalê, xortê Şingalê, roj roja berxwedaniye, roj roja serketiniya, roj roja miletê Êzidiya, sibehî li navendê asayîşê di kom bin. Kî însanê bê em ê li pêşiya wan însana sekinin em nahêlin yek tecawiziyê li ser aleke me, ala bi xwîna şehîda hatiye rakirin, yek tecawiziyê ser bikin. Yek şervanî me yê asayîşê ew destê xwe dirêj bignê tê û dest bavîjine yek şervanî me. Em jî dixwazin bi hilwestekî hilwestê xwe bixeyirînin. Ew kêmasiyê dikirîn, ev tîfaq kêmasî bû, van kêmasiya berçav derbas bikin. Miletê Şingalê neng ne rewşeke edîtire şer de û miletê me miletekî li qetil'amekê Ku yanî komkujekê re derbas bûye, cinosaydekê re derbas bûye. Careke dî vê bi serê milet nekin. Belê em dibêjine miletê xwe jî û em dibêjine dinyayê jî. Em dibêjin îro fermana li bin navê qanûnê de li ser Şingalê dine meşandin. Fermana di bin navê qanûnê de wê ne li ser Şingalê bi tinê be, bila qanûnê xwe dî pêk bînin. Ser çava bila qanûn li Şingalê jî hebe. Belê û bê qanûniyê bi Şingalê re bikin, em bangewaziyê li hemû dostê Êzidiya dikin, li hemû xêrxwazê Êzidiya dikin, îro çavê xwe vekin û nehêlin Şingal li fermaneke dî re, di komkujiyeke dî re derbas bibe. Belê em vê jî dibêjine miletê xwe, em dibêjin hinek însanê, Yanî xweş Êzidî tayê dûr kirîn, hinek elama bela dikin û dibêjin alê rêveberiya xweser hatîne danîn û çend roja li fîsboka de eyba wê xwe dibînin berpirsyarê Êzidiya bila derewaş Êzidiya re nekin, îro jî alê me hîjid rakirîne û yek însan nikare bê bê nêrînê me bê êrîşeke wisa bike ser me û aleke me deyna û serketin serketinê şemû hevala re hol hola Tawisî Meleke roja ser li daniya.